Ev çar rojên û topbaran û bombebarankirina rejîma Esed û melîsên bi ser ve li ser deverên başûrê Sûriyê berdewam e ku di encama wan êrîşan de hejmareke mezin ji welatiyên sivîl bûne qurbanî serbarî weyrankirina mezin ya ku gihiştiye mal û milkên welatiyên wê deverê. Her di vê derbarê de Stêvan Docarî ke berdevkê bi navê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî dohînê ragihand ku piştî gurkirina hêzên rejîma Esed û melîsên bi ser ve êrîşên xwe li ser deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê li başûrê Sûriyê, Antonio Guterres Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî daxwaza rawestandina yekser ya gurkirina leşkerî li başûrê Sûriyê kiriye. Docarîk di daxuyaniyekê de got ku di encama wan êrîşên tund de li ser deverên li başûrê Sûriyê bi hezaran welatî derbederî deverên sînorî bi Urdunê re bûne û got Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Derbarî metirsiyên mezin yên ku têne dirustkirin li ser ewlehiya deverê bi sedema wan êrîşan bi fikar e. Ji aliyê xwe ve jî, nûnera Amerîkî ya herdem di Netewên Yekgirtî de Nikki Haley, rejîma Esed bi binpêkirina agirbestê li devera kêmkirina astê şer li başûrê Sûriyê tometbar kir û got, Pêwîst e di zûtirîn dem de binpêkirinên rejîma Esed ji agirbesta li başûrê Sûriyê were rawestandin û got, Em pêşbînî ji Rûsyê dikin ku bi rola xwe derbarî rêzgirtina agirbesta ya ku ji aliyê Amerîka û Urdun û Rûsyê hatiye ragihandin rabe û serbar kir jî ku Rûsya di ber encamdana her gurkirinekê de li Sûriyê di dema bê de berpirs e. Erê di vê derbarê de Wilayetên Yekgirtiyên Amerîkayê daxwaz ji grûpên opozisyona Sûriyê yên ku li Der'ayê dimînin kir ku xwe ragir bin û derfetê bidin çareseriya aştiyane û tu bersivê li ser îstifzazatên rejîma Esed nedin. Ji aliyê xwe ve jî Alexander Zaspîkîn, balyozê Rûsî li Libnanê îro ragihand ku bi piştevaniya Rûsyê, artêşa Sûriyê û milîsên bi ser ve dest bi proseya xwe ya leşkerî li başûrê Sûriyê kiriye.